ویلو بابا مل germê ve germistanê wîlo keko mel germê ve germistanê Herê nema çadir xêvetê bavê lêdane Girê Xebxebê texûbê ve Îranê were nemînim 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 aqul hoş dinyayê وره çadir xêvetê bavê lêdane Girê Xebxebê texûbê ve Îranê Heçî gava ser bavê bu xelaya mêra bavo Herê bira hewara bata çend siyarekê eşîretê wîna wele eşîr eşîra Kurdistanê were nemînim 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 aqul hoş dinyayê ویلو بابا بابی سیارî bozekî yektayê ویلو keko bavê سیارî bozekî yektayê boz min bavê datê fenabayê şade şude bavê gelekene Topraxa Romê xirab kiriye bona namusê xîretê Kurdistanê were nemînim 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 aqul hoş dinyayê